Îranî ji bo raya giştî me bi baldarî rûdanên derbarê temamkirina avakirina civata gel a Sûriyeyê Parleman de şopandin ku biriya tayînkirin endaman û mîkanîzma dabeşkirina kursî û rêjeyan ji bo gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hatine veqetandin pêk hat. Me berê bi helwesta xwe bi awayekî zelal ragihandibû ku em tevlî vê proseyê nabin. Ev yek jî bi baweriya me tê ku mîkanîzmeke hatine bikaranîn vîna gelê Kurd û pêkhateyên herêmê nîşan nadin û bingehê ji bo proseya siyasî ya demokratîk a rastîn ava nakin. Li hember encamên hatine ragihandin û mîkanîzma tayînkirin ku qewimîn. Em tekez dikin ku ev kes tenê nûnertiya xwe dikin. Gelê Sûriyeyê ji bo pêkanîna sîstemeke demokrat û nûnertiya dadperwer ji bo hemû nasnameyên netewî tayîn olî û jinan qurbanî dane. Her wiha gelê me yê Kurd pir bi polîtîkên dûrxistin û înkarê kişandina di şoreşa Sûriyeyê de li Rojavayê Kurdistanê de ji dayîna qurbaniyan herî giran dûdil nayê. Lêbelê tiştê ku qewimîn careke din nêzîkatiya dûrxistin û tehmîşkirina eşkere kir ku ev yek biriya tayînkirina çend kesayetên bi şêweyekî bijartî întiqaî pêk hat. Ev yek jî li dijî prensîpên herî bingehîn ên demokrasî, dadberwerî û şkenandina nîştîmanî ya rastî ne.